14 Tirmehê çalakiyek ku dîroka zîndana berxwedana zîndana Amedê de em dibêjin çalakiya ku astê herî jor e. Yanî bi tirkî dibên zîrve. Berê vî çalakiyê du sê du çalakî hatine girkirin. Mesela em bêjin ku 81 de çalakiyekî rojiya mirinê bo parastinê hatibû girtinê. Ama xapandin encam nedan. Çawa ku hergav dixapîn wê çawa jî xapand bo heqê parastinê bidin lê. Feqet vêya Nîzbaşê Esat wî sozê da wîya qebûl nekir. Piştî van çalakiya de di her awayekî de yanî erîşekî û bi dijwar ser girtiya de hate girtinê. Berxwedana zindana Amedê wê demê de em bêjin hêdî hêdî sist dikirin. Bona ku ew van çare ew dijwar ew hatina ser gel bona ku paş de bixînin ama bi hindî kese re ma bi kadroya re ma. Ji bona wî yekê ew ê demê de em dibêjin ku demê ku teslîmiyetî wer hate pêkhatinê. Feqet tedî gotinêke heye dibê wextê ku di nav teslîmiyetiyê de wextê ku tu berxwedanê biafirînî carekî din ê carê ku bona ku venegere fedekarîkî pir zêde dest pê kir. Di dîroka zîndana Amedê de Em dibêjin ku çîrîska ewilî Mazlûm Dogan Kawayê herdem bi sê darê kirfîtê di zîndana Amed de di hucra xwe de pê xist û bona ku rojekî bi taybet roj û 21 Edarê şeva Newrozê de vî çalakiya xwe pê hat, wateyê wê heta tu bêjî bi girîng bî. Çalakiya Mazlûm Bi sê darê kurfîtê çirîşkek û pê xist çaran her çî çalak çalakvanê çalan bir laşê xwe kirin gogekî ji agir û agirê zîndanê Amedê geş kir. Piştî ku em bêjin vî çalakiyê bala xwe bide vî çalakî jî bi wate ye. Kîja roja çêbûye di hejdê gulanê de. Çima hejdê gulanê? Çimkî hejdê gulanê de Heqî Karer kadroyekî dî tevgerê bû ê PKK'ê bû. Wona ku Heqî Karer wê rojê de şehadeta wî çêbûbû, ewî çalakî bi wê awayê hatibû pêwextin. Van her du çalakiya Amadekariyekî herî zêde ji bo çalakiya 14 Tirmê kir. Her çalakiyekî du meh du meh bişopîne, yek 21 Edarê, 18 Gulanê û 14 Tirmehê. 14 Tirmehê destpêka wî em bêjin ku bona ku em dibînin rojiya mirin a mezin. Eva lehenga wextê ku em bêjin di mehkemê de Çalakiya xwe eşkere kirin. Xeyrî Durmuş di grûba Hîlwan Söylek dibêjin di ana dawê de. Xeyrî Durmuş di wî çalakî de radibe wî ew ke mehkemê de dibêje ku ez bona ku vê polîtîka û siyaseta wê ya wehşetê ez protesto dikim û ez dikevim rojeya mirinê. Peyamê wî Herî mezin jî ev e, her kesê re peyamekî wî heye. Divê ku min di jiyana xwe de heta karibûye, min di jiyana xwe de tiştê ku ji destê min hatiye min kiriye, kêmasiyê min çêbûye jî dibe ku vî kêmasiya min jî rojkê wê gel binirxîne. Ji bona wî yekê jî Xeyrî wextê ku dest bi vê çalakiyê dike, Biryarekî xwe dide dê carekî din jî ez nayme vî mehkemê. Vî dadê da carekî din viya biryar kî ye? Biryarê ku nevegerin çalakî çi bibî bira bibî yanî encam çi dibî vegera wî tune. Elî Çiçek radibe ser xwe di vê demê de viya dibêje dibê PKK berxwedanî fêrê me kir. Teslîmiyetê tu carê fêra me nekir. Ez vî çalakiyê de Ez jî tê de me, ê du em e. Û ew jî viya dibêje, bona ku biryariya xwe, peyamê xwe rast bidê, divê ez carekê din ê. Şiva ez nayê vê mehkemê, çalakiyê ku min bo gel û bo partiya xwe kiriye jî ez dixwazim va çalakiyê xwe jî eşkere bikim. Bona ku hinkî din jê zerarê nebînin bi we dadgehê. Piştî wî Kemal radibe ser xwe. Kemal dibê ez beşdarê van gotinê van heval dibim. Ji bona wê yekê dibêje ku ez dibêjim ku em dereng ketin. Gerekî ê yek em em bana, em dereng ketin. Lê çarek di çarekiya rojiya mirinê de hevalê me yekî Ekîf jî wê rojê di dadgehê de nebû. Ekîf di wextê ku dere xeber dere zîndanê radibe dibêje wan dibêje ku ez jî dikevim di çarekiya rojiya mirinê. Gardiyan jî dibê ku wê vê dera ji we re bibe meze. Goristan kira. Ekîf dibe belî dibe şikîra dibe mezer. Eva çi ye? Bi birdozîkî û bi xwedî derketin û qasê ku xwedî derketinê zêdetir jî ew yanî peyamekê dide derva jî. Yanî di nav zîndanê de ew em bêjin ku ew erîşê dijwar, polîtîka siyasetê îşkenceyê ku dijwar hate girtinê pêwîst e ku bi çalakiyekî di hevpar yanî bêhempar bê pêkanîn. Çawa ku erîşê wan, îşkenceyê wan bê hempar bûn, gorî wî jî çalakî derxistin. Çalakiya Çadê Tirmehê wiha dest pê kir. Wextê ku Xeyrî Durmuş dere zîndanê bi coşekî di ber hucrê de dibêje em bi ser ketin bi şeş hevala em bi ser ketin. Ewa ji bona wî yekê jî em dibêjin çalakiya Ê çardeh tirmê çalakî her du çalakiya temam kir astekî kor û bû kir mîratekî. Mîrata ê berxwedanê ê zîndana ye. Eva mîrate heta îro zî he ew ruh ruhekî cuda bû. Lehengekî însanekî leheng bûn. Bona wê yekê ew ruh îro zî di her derê de wextê ku di zîndana de bû wek mînakekî. Em bêjin ku hevalê me yê ku 30 sal, însanê ku 30 sala da radikeve, 30 û çend sala radikeve, wextê ku ji wan re tişkî dibêjin, dibê heval ew ruhê çadê tirmehê ji bîr nekin. Ji bona vî yekê çadê tirmehê heta vê rojê di pêvajoya tekoşîna azadiyê de eger ew çalakî pêk nehatana, çunkî li wê dire goristanekî bo me çêkiribî, ew goristanê de dixwastin ku me veşêrin, bin ax bikin. Carekî din jî ku digotin ki gereke werin derkevin derve jî hûn ê ji xwe şerm bikin. Yani kesatîkî wiha ji kesatî şerm. Wê demê her tişt ev bû. Di mejî însana de Lêkolîn herî zêde hebûn. Çi qasî di navbera însanan de çûndin û hatin û têkildarî tune bî, ama her kesî digote em ê çawa ji naviya derkevin, em ê çawa bersiv bidinê. Ev bersiv, ev çalakî ez bawer dikim tekoşîna azadî, amadekariyê wan ê ku derve hebû ji wan re jî bû peyamekî, bû mesajekî gihîşte wê derê jî. Elbette kî di derve tekoşîn fetişî bû. Hem peyamê wî li derve hem di hundir de û çardeh tirmehî car cara yek em di zîndana Amedê de vî tiştê jî çêkir. Yanî em dibêjin ku ew ruhê enternasyonalîstê yekî mîna Kemal, yekî mîna Orhan Keskîn di van roja min de jiyana xwe dest dane û ruhê yekitiya neteweyê Kurd jî hemû bi hev re zîndanê teqand di berxwedana pêncî Îlonê 83 de. Feqet eger îro li her derê û em bêjin ku pêvajo ewqasî pêşketiye, ewqasî bedêl hatine dayînê, ewqasî em bêjin ku şehadet hatine kirinê, evana hemû ew bingehkî pêlekî bî. Em dibêjin ya tekoşîn pêlek pêlek her demekî gorekî wê ta watekî wê ye, mîratekî wê ye di dîrokê de heta gihîştiye îro jî tê de ye. Ew ruh îro eger di Rojava de, îro li Başûr û Bakur û Rojhelat de Kurd wextê ku di nav tekoşîna azadî de ne, bona serxwebûna gelê Kurd, bona azadbûna gelê Kurd, bona fikir û ramanê Kurdistanî bi cî bigirin di alî çandê de, di alî zimanê de, di alî her awayê de ew hemî derê de mînak e. Wek em bêjin çawa ew mîrata zîndana Ameda di zîndana de tu carî tewandin çênebûye di nav zîndana zî vî tiştê çêbûye. Ê dudiyan ew çalakiyê ku em bêjin wê demê de van hevalê ku di derve bûn. Di nav em bêjin ku qada da bûn, di nav serê çiya bûn, xebatê we didan meşandinê. Her kesê ji xwe re tu bala xwe bide, her kesê di navê van însanan li xwe dikirin. Însanê ku çarekirê vî zîndana Amedê çimkî çima ew mîrasekî bûn. Ew mîrase bûye dîrokî, kûrbûna wî wî heye. Heta tu bêjî ki kûrbûnê wî ku bi zêde ye. Bona wî yekê jî vê demê de Ez bawer dikim eger ji yekê mînak nav Kobanî de dibê em bi ruhê Xeyrî û Kemalan li vê derên dibêjin, eger yekê ku em bêjin ku di nav qadê aliyê dinê de ê Bakur de, ê Rojava, ê Başûr de eger dibêje em bi ruhê wan, bi tekoşîna wan îro dijîn, eger bi her civînê ku çêdibê Bîranîna ewinê bîranîna wan tevahî şehîdê ku di Kurdistanê dîroka Kurdistanê viya dibêjê ewa di her her aliyê de ez bawer dikim bandorekî herî zêde îştiye ji bona viya. Her dem bi gorî wî de bi pêrek pêrek hatiye gihîştiye vê dere. Bedelê herî mezin dayî ye. Serokê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan vî tiştê dibêjî. Dibêjê me ewqasî bedêl da. Me ewqasî Em bêjin ku tu gelekî de ewqasî bedêl dayîn tune. Di gelê Kurd de ewqasî bedêl dayîn şehadet henin. Her tiştê de hatiye kar anîn. Tiştê ku yanî dijî însanetî çi heye bi ser vî gelê de hatiye kirin û di qarşiyê viya de jî heta ku tu bêjî berxwedanekî me, berxwedanekî em bêjin ku qarşî wan Pêkirê wan berxwedanekî dijwar jî me dayiye ew kirin ewa Me hêzê xwe ji vê dere girtiye, ancak îro vî pêvajoya nû de dibêjî ku me ewqasî bedêl dan, hêna me gotiye Kurd heye deya qebûlkirinê. Vî tiştî heye, gerekî her kes di alî xwe de, di alî xwe de xwe çav re derbas bikî. Însanê ku di nav tekoşînê de pê hesiyaye, pê dîtiye, di nav de cî girtiye, Her kes barekî dikeve ser milê wan. Çimkî vî pêvajoya aşitî û civakekî demokrasî demekî pir dûr û dirêj dixwaze. Feqet eger ser muzakere eger ser vî pêvajoyê bi wan daye destpêkirinê û eger ser bi ser Serokê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan vî tiştê hatiye gotinê wê çaxê yekê rewşa wî jî baş bibe. Yanî ew çûndin û hatin û têkildarî û zelalikî çêbibî. Tiştê veşartî qet nabê. Ewa çawa dibê? Bi rêxistinê xurt nebîse. Eger em çawa ku ew ruhê zindana Amedê, ew ruhê gerîla, ew ruhê em bêjin ku tevayî Kurdistaniyê de tiştê ku ê Rojava de her awê de jiyanekî azad, çandekî azad bi me daye jiyandin, ev ya gerek em bikin wek çawekî, wek dewamlî û fermî. Ji bo vê yekê viya bar dikeve ser milê her kesê. Hele vî demê de her amîrê de, her qadê de, li her kolanê de, di her malê de bi însan gerekî his û ramanê xwe bîne ziman. Ji bona vî yekê eger wenda bibe wê her kes wenda bike. Ema wextê ku vî pêvajoyê ser bikeve ne gelê Kurd tenê, ne gelê Tirk tenê, gelê ku di Tirkiyê de dijîn û di tevahî cîhanê de em bêjin ku va Rojhilata Navîn de ez bawer dikim wê bibe pergalekî nû, pergalekî bi azad. û her kesî wê xwe dihêla bi çanda xwe, bi zimana xwe, bi her awayî bi nasnama xwe kare ku xwe pênase bike, pênasekirinekî wî hebî. Ji bona wî yekê vî pêvajoyê de eger em li paş xwe vegerin, hene hele ew însanê ku di zindanan nêzîkî 30,000 kesê di vî zindan de derbas bûye. Ew gerekî her kes Her kes bêje bi jiyandina xwe, vî jiyandina min ê ku îro ez jî li vê dera me ser xwe jî dibêjim, ew jiyandina min ez deyndarê kî me. Eger Xeyrî gotiye ez ji vî gelê re deyndar çûme se, em ê ji vî deyndariya Xeyrî wan.